Li Rojavayê Kurdistanê revandin û binçavkirina medyekar û çalakvan û xebatkarên Kurd, serbarî revandin û leşkerkirina zarokan, siyaseta tirsandin û devgirtin û serkûtkirina her kes û aliyên neyek nerîn, li gel wan ve ji aliyê çeteyên PKK û milîsên PYD, faşistin bi navê ciwanên şoreşger yên bi ser wan ve berdewam e. Ji wan jî her sê peyamnêrên kanala ARK û radyoya Rêbaz News ku ji 5 Sibata 2022 ve li bajarê Qamişlo peyamnêrê ARK û radyoya Rêbaz Sebrî Fexrî revandine û binçavkirine. Her wiha Ehmed Sofî û Dara Ebdo her du peyamnêrên kanala ARK û Rêbaz News bi şêweyekî hovane revandin û binçavkirine. Tanha çarenivîsa we her sêyan nediyar e. Derbarê çarenivîsa her sê medyakar û peyamnêrên Rêbaz News û kanala ARKê, Nafi Abdallah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di dema bejdariya xwe de di bultana ARK TV de ragihand. Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê doza her sê medyakarên Kurd li gel aliyê Amerîkî wekû serpiriştê danûstandinên Kurdî di navbera NKS û PNK de li Rojavayê Kurdistanê her wiha Mezlûm Kobanê gerentorê PNK danûstandinên Kurdî de şopandiye. Soza serbestberdana wan jî hatiye dan, lê ew soz tanha nehatine cîbicîkirin. بريا حفتيك لقاء تشيبودنا بنا بالي ما هي آري آسمع أنجمنا الاجتماعي الكردي وآلي أمريكي أو خاتنا مكتبة أنجمني بري ويناجي دلقاء تشيبون يبدنا بنا جاردي دستيا كانوكاتيا أنجمنا الاجتماعي الكردي وأمريكية أشجع آلي كيفا ودستيا أنجمنا الاجتماعي وبري مظلوم وبحاضربونا أمريكيا وأمريكيا سوزدا ومظلوم جي سوزدا جو رهبالا نزيك تمدا جارنويسا و ديار بدن وسربس بردن. Revandin û binçavkirina her sê peyamnêrên kanala ARK û radyoya Rêbaz News ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, yekîtî û sendîka û rêxistinên navdewletî, herêmî û xwecihî ve di nav wan de yên rojnamevan û rojnamegeriyê bi tundî hatiye şermezarkirin û daxwaza serbestberdana wan bi lez hatiye kirin. Tevlî agahdarkirina aliyê Amerîkî û sozên serbestberdana wan hîn jî bi bê tu guneh binçavkirîne û çarenivîsa wan nediyar e. Rojnamevan û karê rojnamegeriyê jî di rewşeke pir xerab de li jêr destê milîsên PYD wek desthilateke ferzkirî li Rojavayê Kurdistanê birêve çe û gotin û nerîn û azadî hatine serkûtkirin û jiyan bi tevahî ji hemî aliyan ve bin pê bûye û roj bi roj Rojavayê Kurdistanê ji xelkê xwe yê resen ji ber van kiryar û siyasetên çewt û qirêj vala dibe û welatiyên Kurd koçber û penaber dibin di geşta lêgerînê li jiyaneke aram û seqam gerde.